Jêwereya zehmet û belavbûna diyardeya perîşanî û belengaziyê di civakê de, derfet da damezrandina komeleyên xêrxwaz. Komeleya Faris ya Xêrxwazî bargeha xwe li bajarê 40 Axa vekir. Navê vê komeleyê wek wefedarî ji hevrêzkarê giştî yê Tevgera Ciwanê Kurd, Faris Mihemed yê ku berî demekê çû ber dilovaniya Xwedê. Ev komele bi navî hate binavkirin. Faris hevalê va xorta bû. Ji ewilî de destpêka wê de dixwest xidmetekî ji vê bajarî re bike. Xidmekî ino zanê di wed'ê bajar gelekî nexweş e, cemîyeke halo ra dist çê bike. Berî niha gelekî wexta sax bû hewiland nezebtî bi wara. Piştî çû rehmetiyê hevalî wî hêviyayî pêk anîn û navî weke hedîkê ji rihê wî re navî lê kirin. Li gorî rêveberê komeleyê ev komela serbixwe ye ne girêdayiye bi te aliyan ve. Armanca wê ya sereke alîkariya hewcedaran. Programê kar yê vê komeleyê li ser sê beşa alîkariyê bike, alîkariya perîşana, alîkariya zarokan û peydakirina derman ji nexweşan re. Hedefa me ya ewil ku em karibin alîkariya va kesê ku ketine bin nexweşiyê de, va kesê ku malê wa çûyî, ku talan bûyî, ku ketine penaberiyê de em karibin alîkariya we bikin ev yek ji ya. Ya dido, ya du em dixwazin zarokên me bi rastî ev zû de fetreke gelekî dirêj e yanî ketine wed'ekî gelekî nexweş de em karin ku em karibin em xidmeta va zaroka jî bikin, em tiştekî ji wan re jî bi xwe dibînin. Ya sisêya gelek kesê nexweş. Taban netîca va zirûfê ha belkî derman kêm e, belkî gelek mihtacê dixtora ne em karibin di vê alî de jî em alîkarî bi wan re bikin. Vekirina navendên komeleyên xêrxwazî dibe cihê kêfxweşiyê li cem piraniya nişteciyên herêmê, ji ber ew ê pêdiviyê beşekî ji hewcedara yê bi cî bînê. Ev komelê hanê îro yanî di xidmeta milet de însanên hene bi hacet in, bi qedanina va komelana. Çi ji çi nahiya madî bê, çi derman bê, çi mawadê xîzaî bin. Yanî muhim ev komele gelekî fêde ne û em dixwazin ev komele zêdetir bibin, çi mentîqa heyî lê çê bibin. Ji encama giranbûna pêdiviyê jiyanê di bazara de û belavbûna perîşaniyê, wergirtina sebetek ji alîkariyên mirovayî bûye hêviya sereke ji her nişteciyekî Rojavayê Kurdistanê re. Ji lewma tê xwestin ku komeleyên xêrxwaz li milet xwedî derkevin di vê qonaxê de. Gulaliyanî Orient News, 40 Axa.